Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskovê dikin. Silav û dem û bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi vê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê 29 Hezîranê ye gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Pêkanîna kabîneta nû pêngava dawiyê de ye û dema borî de jî ji bo pêkanîna kabîneta niha Mesrûr Barzanî serdana partî û aliyên ku biryar dane di hikûmetê de beşdar bûn kir û ji bo ku CV-yên kandîdatên xwe bo postên wezîrî pêşkêş bikin. Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê li ser asta polîtburo û serokatiya partiya xwe derbarê vê mijarê de komîtek ava kiriye. Yekalîkirina navên kandîdatên postên wezîrî ji aliyê Tevgera Goranê jî yekalî bûne û tenê maye Civata Niştîmanî ya Goranê bicive û biryara dawiyê li ser bide. Ji bo vê mebestê jî Civata Niştîmanî di rojên bê de dicive û CV-yên kandîdatên xwe radestî ji bo pêkanîna kabîneta neham dike. Kabîneta niha ji 22 wezareta pêk tê. Serokê Fraksyona Partiya Demokrat ya Kurdistanê Omed Xoşnav di vê derbarê de rakiyand. Ti danûstandin nemane di navbera aliyan de bo pêkanîna kabîneta nû ya hikûmetê, tenê ev maye aliyên siyasî CV-yên kandîdatên xwe pêşkêş bikin. Kabîneta neham de heşt wezaret ber para PDK'ê diketine. Du wezaret jî PDK'ê ji para xwe bexşandiye. Wezaretek daye pêkhatayên û wezaretek jî daye Hizba Sosyalîst a Kurdistanê ku PDK bi 45 kursiyan hêza yekê ye. Yektiya Niştîmanî Kurdistanê ku xwedî 21 kursiyan e pênc wezaret wergirt û wezîreke herêmê ku di nav de du wezaret ev jî Wezareta Pêşmerge û Plandanînê ne. Bi zava Goranê jî ku xwedî 12 kursiyên parlamentê ne, çar wezîr û wezîreke herêmê para wê û di nav de jî Wezareta Darayî ya ku wezareteke giring e. Serok Mesûd Barzanî li gel serok û endamên Fraksyona Partiya Demokrata Kurdistanê Parlamenta Kurdistanê civiya. Di vê kombûnê de Serok Mesûd Barzanî gotarek pêşkêşî amadebûyan kir û ronayî xiste ser erkê dîrokî yê PDK'ê û endamên wê û tekez ser wê yekê kir ku nûnerên PDK'ê li Parlamenta Kurdistanê nûnerên dîrok û biha û armancê PDK'ê ne û pêwîst e nûnerên PDK'ê li parlamentê ser ser asta wê berpirsyartiyê bin ku li ser milê wan e û berevanê daxwaz û êş û azarên xelkê Kurdistanê bin. Her wiha di vê civîn de Serok Mesûd Barzanî derbarê guhartinên dawî yên siyasî li ser asta navdewletî û herêmî û pêwendiyên di navbera Hewlêr û Bexda de û proseya siyasî ya Herêma Kurdistanê nirxand û şîretên pêwîst kirin. Şandên Partiya Demokrata Kurdistanê û Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê li bajarê Hewlêrê civiyan. Ji bo bicîkirina dawî qonaxa rêkeftinê û pirsa Kerkûkê civînên wan berdewam dibin. Peyvdarê Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê Letîf Şêx Omer bo medya partiya xwe ragihand, Çarşemê li Hewlêrê ser asta mektebên siyasî pdk û YNK civiyan. Her du aliyan pêkanîna kabîneta nû û pirsa Kerkûkê gotûbêj kirin. Hat ragihandin ku li Silêmaniyê tu saziyên rêvebirinê cî nedan endamê Partiya Demokrata Kurdistanê. Berdevkê Meclîsa Silêmaniyê ya PDK'ê Eta Şêx Hesen ragihand ku li Silêmaniyê li rû saziyê cî nedane PDK'ê û got, Armanca PDK'ê ne post û kursî ne, armanca PDK'ê xizmeta xelkê wê ye. Wî got, Ew dixwazin xebatên ku li Hewlêrê û deverên têne kirin li Silêmaniyê jî pêk bînin. Çimkî ev dixwazin xizmeta xelkê vê herêmê jî bikin. Vê mebestê ev dixwazin di rêveberê de cî bigirin lê mixabin li saziyê cî nedane PDK'ê. Rayederekê PDK'ê jî ameje kir ku budçeyê ku ji bo Silêmaniyê hatiye terxankirin ji bo xizmeta gel nayê bikaranîn. Serekwezîrê Iraqê Adil Ebdulmehdî sêşemê êvarê civîna rojnamevanî ya heftana de axivî û ragihand ku di warê çareserkirina pirsgirêkên bi Herêma Kurdistanê re bi biryar in. Wî got li ser wî esasî bi Herêma Kurdistanê re civîn û gotûbêj didomin. Ebdulmehdî di xweftina xwe de anî ziman ku li gorî budçeya Iraqê ya sala 2019 divê Herêma Kurdistanê rojane 250 bermîl petrol bide Bexdayê. Adil Ebdulmehdî her wiha got, Ev biryar in pirsgirêkên xwe yên bi Herêma Kurdistanê re çareser bikin. Hefteya borî Serok Mesûd Barzanî li gel hejmarek ji keç û jinên rizgarkirî ji destê terorîstên DAIŞ'ê re civiya. Destpêka vê civînê de her yek ji Sekreterê Yekitiya Afretên Kurdistanê û Birêveberê Karûbarên Kurdên Êzdî li Wezareta Evqaf û Karûbarê Olî ya Herêma Kurdistanê û berpirsê Nivîsgeha Rewandiyên Kurdên Êzdî ya Parêzgeha Duhokê û Hediya Mirad Parlamentara Êzdî li Herêma Kurdistanê bi kurtî li ser hewlên ji bo rizgarkirina keç û jinên Êzdî ji destê terorîstên DAIŞ'ê û rewşa niha ya jiyana wan rizgarkiriyan û hewlên. tevlî ji bo vegerandina van ya ji bo jiyanekî asayî raberî hazir a kir. Li gor van amarên li civînê dihatin pêşkêşkirin gihîştî 6417 kes ku di destpêka êrîşa terorîstan ya li ser devera Şengalê ketibûn destê DAIŞ'ê 3476 kes ji wan hatine rizgarkirin û heta niha jî 2941 kes vinda ne. Her wiha li vê hevdîtinê de hinek ji keç û jinên rizgarkirîn destên DAIŞ'ê behsa van êş û azarên xwe kirin ku di demên destê terorîstan de mabûn hatibû serê wan û wekî dîl û kole kirin û hatibûn firotin. Di civînê de Serok Barzanî ji bilî bixêrhatina keç û jinên rizgarkirî yên destê DAIŞ'ê ragihand, ev ê li ser xwişk û birayên Êzdî de hat dirêjaya van karaseta bû ku berê jî ser gelê me de hatine. Enfal û zindîl gorkirina 182 hezar jin û zilam û zarok û pîr û ciwanên gelê me û kîmyabarana Helebceyê û navçeyên din yên Kurdistanê. Serok Barzanî her wiha ragihand, Gelek baş êş û azarên we tê digihîjim û careke din jî tekez dikim hûn sîmbol û hemaya şerefa gelê me ne û ezîzê me ne. Serok Barzanî tekez jî kir ku li biriya Parlamenta Kurdistanê û hikûmeta herêmê wê hev bidin, her çi pêwîst e ji bo ve bê kirin heta jiyanekî asayî bijîn. Her wiha li vê hevdîtinê de Serok Barzanî ragihand, Rewşa niha ya Şengalê nabe wiha bimîne û pêwîst e îdareya Şengalê destê xelkê Şengalê de be û koçber bikarin vegerin cihên xwe. Parlamenterê Alman yê ji Partiya Xristiyan Demokratan û endamê Meclîsa Federalî ya Almanyê Mark Hauptmann dijî helwesta Serokwezîra Almanya Angela Merkel derket ku gotibû dijî avakirina dewleta Kurd e. Hauptmann bal kişand ser siyaseta Almanyê ku ji dayî dixe navbera gelên dinyayê û got, Almanya carna siyaseteke xwedî du kemînan birêve dibe. Ji bo diyarkirina mafê çarenivîsa xwe piştgirî da Kosowayê lê ji bo Kurdan dibêje na. Ya rast dirabirdoyeke netewî ya Iraqê de nîne. Iraq dewleteke çêkirî ye. Ev sînor dema mêtingeriyê de hatin xêzkirin. Lema dibê rewşa heyî ya Iraqê neyê parastin. Divê ev daxwazkariya li bakurê Iraqê ya dewleta Kurd neyê piştguhkirin. Hauptmann da zanîn ewlehiya li herêma otonom ya Kurdan ji herêmên din yên Iraqê gelekî baştir e. Divê dewleta Kurd ji bin fişara Tirkiyê bê rizgarkirin. Hauptmann bîr xist ku ev wekî Almanya û Ewropa bi şirîkên Kurd re karekî baş dikin û got, Divê li herêmê şirîktiyeke baş hebe ne ku wekî dijminkariya Îranê. Partiya Karkerên Kurdistanê ji bo ku ciwanên Başûrê Kurdistanê bi çek bike û tevlî nava refên xwe bike bi navê Xweparastina Cemawerî hêzeke nû ava kir. Li gorî nûçeyên medya nêzîkî Partiya Karkerên Kurdistanê, pkk li Başûrê Kurdistanê bi navê Hêzên Xweparastina Başûrê Kurdistanê hêzeke nû ava kir. Li gor agahiyan ev hêza girêdayê baskê leşkerî yê pkk, Hêzên Parastina Gel, ji bo ku zarok û ciwanên Herêma Kurdistanê beşdarî nav hêzên xwe bike damezirandiye. Serokê Komîsyona Asayîş û Berpirsê Karûbarên Hundirî yê Meclîsa Parêzgeha Silêmaniyê Berzan Hemîd derbarê mijarê de axivî û ji ber beşdarbûna ciwanên temen biçûk li nava refên pkk dilgiraniya xwe anî ziman. Ewî her wiha got ku malbetên derdora Silêmanî ku zarokên wan beşdarên hêzê pkk bûne dikarin dozê vekin û daxwaza wan ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew e ku di vê mijarê de bergiriyên destûrî werbigire. Hefteya borî Heyder Şeşo berpirsê Hêza Parastina Êzdîxanê di hevdîtinekê de li gel Kurdistan 24 ragihand, Hikûmeta Iraqê berpirsyar e ji êrîşên Tirkiyê bo ser deverên sînorên Herêma Kurdistanê û barmanckirina hemwelatiyên sivîl. Berpirsê Hêza Parastina Êzdîxanê got jî vegera siyaseta şaş ya PKK'ê bi sedan xortên Kurd li Başûr û Rojavayê Kurdistanê bûne qurbanî. Evî got jî Bexda dikare daxwaz ji Neteweyê Yekgirtî bike êrîşên Tirkiyê bo ser derbarê sînorên herêmê bê ragirtin. Roja pêşemê careke din firokeyên şer yên Tirkiyê bi natarê çayê Qendîlê bordûman kirin û encamê de jî çar kes şehîd bûn û heft jî birîndar bûn. Her wiha roja înê jî devera Biradost Tirkiyê bordûman kir û binelîkî şehîd bû û birayê wî jî birîndar bû. Di berbanga roja 25 Hezîrana 2015 de bi dehan çekdarên DAIŞ'ê bi weke nemerd xwe giyandin gundê Berxbotanê li Başûrê Kurdistanê û pişt re li ser rêbenda Ariya Helebê re ji aliyê Başûr ve derbasî nav bajarê Kobanê bibûn û komkujiyek mezin di nava xelkên sivîl de pêk anîbûn. Bi derbasbûna çekdarên DAIŞ'ê bo nav bajarê Kobanê re ew wekî grûpan li nav bajarê Kobanê belav bibûn û bi dehan çekdarên DAIŞ'ê bi deh otomobîlan derbasî Kobanê bibûn. Ji saeta derdora pêncî berbang heta derdora. derdora heftê sibe û wê rojê de çekdarên DAIŞ'ê derbazî nav malan dibûn û li ser kolan û riyên çûn hatinê bi sedan sivîl nav bajarê Kobanê kuştibûn ku cinyazên gelek sivîlan sê rojan erdê û li hundir malan mabûn. Heta ku ev grûpên DAIŞ'ê li nav Kobanê bi dawî bûbûn cinyazên van sivîlan ji erdê hatibûn rakirin. Şerê DAIŞ'ê û YPG'ê sê rojan li nav bajarê Kobanê dirêj kiribû. Piştî çend saetan ji bo êrîşa çekdarên DAIŞ'ê li ser bajarê Kobanê, ev çekdar wekî çar grûpan çar ciyan li nav bajarê Kobanê hatibû dorpêçkirin û şer û pêvçûn da bera van û şervanên YPG'ê de derdora sê rojan berdewam bûbûn. Heta roja 27 Hezîrana 2015 ku ev êrîşa DAIŞ'ê bi dawî bûbû. Di komkujiya 25 Hezîranê de 300 sivîl Kobanê hatibûn kuştin û bi dehan endamê YPG'ê û asayîşê di şer de jiyana xwe ji dest dabûn. Li Efrînê rewandina welatiyan, dizîna berhemên cotkaran, ferzkirina bacan ji xelkê û şewitandina dar û daristanên herêmê Efrînê berdewam dike. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di raportekê de belav kir, Polîsa leşkerî û grûpa Lîvaya El Fata ya gundê Ereba ya navçeyê Mabeta roja çardê vê mehê li gerînandayê dibistanê û mamostayê dibistanê û welatiyekê din revandin û himber berdana wan daxwaza 150,000 lîrayê Sûrî kirine. Evî her wiha diyar kir jî roja nozdeh vê mehê jî heft welatî li heman gundî revandine. Vê rêxistinê ameje bi yekê jî kir li gundê Ereba hejmara Kurd berî salekê û du mehan va jî roja sê Nîsana 2018 va hatine revandin û hîn çarenivîsa wan ne diyar e. Neteweyên Yekbûyî daxwaz dike ku malbetên çekdarên DAIŞ'ê bo welatên wan bên vegerandin û mafên wan parastî bin. Gor texmînên UNESCO'yê 29,000 zarokên çekdarên DAIŞ'ê Sûriyeyê ne. Komîsariyata Bilind ya Mafê Mirovan ya Neteweyên Yekbûyî Michelle Bachelet ragihand ku zêdeyî 55,000 çekdarên berê yên DAIŞ'ê û malbetên wan Îraq û Sûriyê girtî ne û di rewşeke xirab de ne. Piraniya van kesan Sûrî yan Îraqî ne. Her wiha di navenda çekdarên gumanbar yên biyanî ser 50 welatan heye. Zêdeyî 11,000 endamên malbetên çekdarên biyanî yên DAIŞ'ê li kampa Holê ya Bakurê Rojhilatê Sûriyê hatine komkirin. Gor texmînên UNESCO'yê 29,000 zarokên çekdarên DAIŞ'ê li Sûriyê ne ku 20,000 ji wan Îraqî ne û temenê piraniya wan jî kêmî 19 salî ye. Komîsarê Bilind ya Mafê Mirovan ya Neteweyên Yekbûyî Michelle Bachelet her wiha got, Der barê çekdarên gumanbar de zêdeyî 150 jin û mêr bi darvekirinê hatine cezakirin li Iraqê li gor yasaya antîterorê. Ev jî piştî dadgehkirinê ku garantiyeke wan ya baş ya yasayî nebûye. Rewangeya Sûriyê ya Mafê Mirovan belav kiriye, hêzên nehiştina terorê yên ser hêzên Sûriyê Demokrat ve êrîşê komeke veşartî ya çekdarên DAIŞ'ê gundekî yê Bakurê Dêrezorê kirin. Berî çend roja şer di bera her du aliyan de derket. Pişt re HSD ev mala ku ev çekdar tê de bûn teqand. Di encamê de şeş çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin û heft çekdarên din jî girtin. Tevî ku tu rûbarek ji adara îsal ve destê DAIŞ'ê de nemaye, lê komên wê yên veşartî bi berdewamî êrîşê HSD dikin û teqînan li gundewarên Reqa û Dêrezorê pêk tînin. Ji bo ku li Sûriyê ev heşt sal zêdetir şer heye, aramî serbest be û riyên çareseriya siyasî bên peydakirin, çalakî tên darxistin. Tirkiye jî di vê çarçoveyê de konferanseke navnetewî bi ser navê Ji nû avakirina Sûriyê de zehmetî û fersedên berdest hate sazkirin. Pisporên ku ji zankoyên Tirkiye û welatên Sûriyê, Çîn û Tayvanê beşdar bûn, ser zehmetî û fersendên pêşiya çareseriyek siyasî bo Sûriyê nêrînên xwe parve kirin. Destpêka konferansê de li ser zehmetiyên pêşiya çareseriyeke siyasî bo Sûriyê axaftin hatin kirin. Ser vê mijarê pisporê Sûriyê Doktor Sinan Hatehat ku niha li Tirkiyê dijî diyar kir ku li gel Amerîka û Yekitiya Ewropayê gelek zehmetiyên herêmî jî hene ku ji nû ve avakirina Sûriyê de dibine asteng. Gel vî yekê hêzên global yên Sûriyê li gor berjewendiyên xwe tevdigerin û çareseriyê naxwazin. Her wiha Kurdên li Sûriyê jî di nava xwe de bûne du beş, YNK û PYD. Li gel vî yekê rêveberiya aboriya Sûriyê jî temamî têk çûye. Ji ber van sedeman ji nû ve avakirin zehmet e. Ji bo ku şerê navxweyî yê Sûriyê bi temamî bi dawî bibe, bi rêveberiya Neteweyên Yekbûyî, Amerîka, Tirkiye, Rûsya, Îran, Çîn, Brîtanya, Fransa û rejîma Sûriyê civînên Jenevê, di navbera Tirkiye, Rûsya û Îranê de hevdîtinên Astanayê û taybetî jî di navbera Tirkiye û Rûsyayê de rêkeftina Soçî hatiye îmzekirin. Lê belê hê jî ji bo ku Sûriye ji nû ve bê avakirin çareseriyeke siyasî nehatiye peydakirin. Hilbijartina Şaredariya Bajarê Mezin ya Stenbolê de namzetê Tifaqa Milet Ekrem Îmamoglu hember namzetê Tifaqa Cumhur Binali Yildirim serket û di encamê de dengê Kurdan giring bûn. Çavdêrên siyasî û lêkolîner ameje dikin ku divê desthilata Tirkiyê vê yekê baş bixwîne û Kurd jî bi hêza xwe bo bidestxistina mafê neteweyî baş bi kar bînin. Konferanseke rojnamevanî de hat ragihandin 8 mîlyon û 746 hezar kesan dengê xwe bi kar aniye. Eşkere bû dengên namzetên CHP Ekrem Îmamoğlu 54.21 deng bi dest xist û namzetê AK Partî Binali Yildirim 44.99 bi dest xist. Çavdêrên siyasî didin zanîn ku girêdayî encama hilbijartina Stenbolê dibe ku di hefteya pêş de kabîneta wezîran de guhertinek rû bide. Kabîneta nû jî li gorî kabîneta berê bo Kurdan kadroyeke pêstir derbixe holê û zemîna pêvajoyeke nû jî were parastin. Serokkomarê Tirkiye û Serokê Giştî ya AK Partiyê Recep Tayyip Erdogan serkeftina hilbijartinên Stenbolê ya namzetê CHP Ekrem Îmamoglû pîroz kir. Erdogan peyameke Twitterê de got, Hêvîdar im encamên hilbijartinên Şaredariya Bajarê Mezin ya Stenbolê yên dubarekirî Stenbola me re bibe vesîleya xêran. Li gorî encamên ne fermî Ekrem Îmamoglûyê ku bi ser ketiye pîroz dikim. Erdogan her wiha di berdewamiyê de jî diyar kir ku ew ê dê Tifaqa Cumhur ya li gel MHP'ê berdewam bikin û bi hev re bimeşin ber bi armancên xwe yên heta sala 2023 ve. Deng û behsên cîhanê. Serokên cîhanê yek bi yek ji bo beşdarîkirin çarduyemîn lûtkeyê G20 de gihîştine Japonê û roja Înê 28 Hezîranê ev civîna girîng li bajarê Osaka yê wî welatî dest pê kir û heta 29 Hezîranê berdewam kir. Serekwezîrê Japonê û serokê wê civîna G20 Shinzo Abe serokatiya lûtkeyê Osaka dike. Serokê Amerîkayê Donald Trump, Serokê Rûsyê Vladimir Putin, Serokê Çînê, Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron, Serekwezîrê Hindistanê Modi û Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û serokê welatên din yên endamê G20 lûtkeyê Osaka de amade bûne. Berî ku civîna lûtkeyê Osakayê dest pê bike, serokên welatên beşdar di lûtkeyê de li navenda pîşengehê Osaka Intex dest dane hev. Lûtkeya wê carê ya G20 demekê de ye ku aloziyên navbera Îran û Amerîkayê zêde bûne û heşt sal li ser krîza Sûriyê jî derbas bûne her wiha krîza Venezuelê û şerê bazirganî yê di navbera Çîn û Amerîka û Rûsyayê û Amerîkayê de jî berdewam in. Li gor agahiyan civîn dê herî zêde bala xwe bide ser Serokê Amerîkayê bi taybet ev kampanya ku Trump li dijî Îranê dest bi kiriye û niha bûye rojeva hemû cîhanê. Donald Trump li Japonê çend civînên girîng li serokên welatên cîhanê re saz kir ku yê herî girîng jî dilgel serokê Rûsyê û serokê Çînê bûn. Tê texmînkirin krîza Îranê mijara sereke ya gotûbêjên navbera Trump û Pûtîn bû. Sedemeke din ku girîngiyeke taybet dide wê gera G20 ev e ku hêvî heye bibe derfetek bo aramkirina aloziyên navbera Washington û Tehranê. G20 forumeke cîhanê ya hikûmet û banka cîhanê li ser astê 19 welatan û Yekitiya Ewropayê tê de beşdar in. Armanca vê danîna siyaseteke bo pêşxistina asayîşa darayî ya navdewletî. Berî destpêka foruma G20, Serokê Amerîkayê Donald Trump ser hesabê xwe yê Twitterê careke din gefên tund Îranê xwar û dibêje ku serokatiyên Îranê ji gotinên xweş fehm nakin û tenê ji hêzê fehm dikin. Amerîka jî xwedî hêza leşkerî ya herî pês ya cîhanê ye. Trump diyar kir, xelkê baş yê Îranê bê sedem êş û jan dikişînin û serokatiyên wê jî hemû pere ji bo terorê xerc dikin û pereyekî kêm jî ji bo hemû tiştên din. Serokê Amerîkayê Donald Trump eşkere kiriye ku Amerîkayê bombe û mayînên vedayî yên Îranê ji bîr nekiriye ku 2000 welatiyên Amerîkayê kuştin û hejmareke din jî birîndar kirin. Ser gotinên Serokkomarê Îranê ku di bersîva cezayên Amerîkayê de diyar kiribû ku Amerîka rast nabêje gava daxwaza gotûbêjan dike û ceza jî dixe ser wezîrê derve yê welatê me, Trump dibêje ku ev gotin tenê wê yekê nîşan dide ku ew jî rastiyan fehm nakin. Trump gefê dixwe û dibêje eger Îran êrîş bike ser berjewendiyên me em dê bersîveke mezin û tund bidin. Kongreyeke Rojnamevanî Sekretarê Giştî yê Hevpeymanan Bakur û Atlantîk NATOyê Jens Stoltenberg Helwesta NATOyê li ser nakokiyên navbera Amerîka û Îranê de ragihand, hemû endamên NATOyê dilgiran in ji çalakiyên têkderan yê Îranê li deverê û dilgiranê programa mûşekî û piştevaniya wî welatî ne bo grûpên terorîstî. Jens Stoltenberg herwiha tekez kir, hemû endamên NATOyê hevnêrîn in li ser wê yekê ku nabe Îran programa xwe ya navokî pêş bixe. Ewî got jî, Gelek giring e ku peyameke zelal ji aliyê Amerîkayê ve bo Îranê hatiye şandin û amade ne danûstandin bikin û nakokiyan kêm bikin. Beriya hevdîtina Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Amerîkayê Donald Trump karmendê Konsulxaneya Amerîka Mete Can Turk hate serbestberdan. Mete Can Turk karmendê Konsulxaneya Amerîka yê Tirkiyê ye û bi tometa endambûyîna Rêxistina Gulen ve dihat tawanbarkirin. Can Turk li ser daxwaza Amerîka ji zîndanê hatibû berdan lê wekî girtiyê malê bû. Her wiha çûna wî ya derveyî welat jî hatibû qedexekirin. Li gor nûçeyê Reutersê Mete Can Turk beriya hevdîtina Erdogan ya Cî bîstan li Japonyayê bi sebeba tendurestiya wî xirab e hate serbestberdan. Serokkomarê Tirkiyê ji bo beşdariya lûtkeyê Cî 20 çû Japonê û bi rojnameyeke Japonî da xuyakirin bawer e ku hevdîtina bi Trump re aloziya di navbera her du welatan de çareser bike û hevkariya aliyan pêstir bike û da zanîn dibe ku Trump meha bê serdana Tirkiyê bike. Serokkomarê Tirkiyê da xuyakirin Trump dizane çawa Tirkiye neçar ma ku sîstemên S 400 bikire û da zanîn ev bawer e dê mijara S 400 dan çarçoweya hevpariya stratejîk de çareser bikin. Erdogan da xuyakirin meha bê beşa yekem ya sîstemên S 400 radestî wan bê kirin û derbarê mijarê de bi Amerîkayê re jî danûstandinên wan berdewam dikin. Da zanîn Tirkiye ji bo projeya FC pêncan yek milyard 250 mîlyon dolar pere dane û nabe dorpêçî li ser Tirkiyê bên danîn. Erdogan got, Tirkiye beşek çalak ya NATO ye lê dema niha de nikare pêwendiyên xwe bi NATOyê re sînordar bigire. Ji ber vê welatên cînar re danûstandinan dike û da zanîn ji bo ewlekariya xwe çi pêwîst bibin dê bikin. Wezareta Sayîşa Xwe ya Amerîka derbarê hebûna çend endamên DAIŞ'ê li Meksîko Amerîka re hevsînor e heşyarî dide û polîsa Meksîkê bi hebûna endamên DAIŞ'ê li wî welatî agahdar dike. Li gor zanyariyan medya Meksîkê her yek ji sê endamên DAIŞ'ê ku di du van welatiyên Misrê ne û yek jê yê Îraqî ye ku guman hene endamên DAIŞ'ê ne, roja neyê Hezîranê Kosta Rîka û roja donzdehê Hezîranê li Panamayê hatin dîtin. Guhdarên hêja, ev bû veşana deng û behsên hefteyekê şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her va nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser vê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya radyoyê re teze Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.